وەکی دۆژی مەژوەرە ڕاگەهاند شاندەیا کورد ئا ڕۆژاوای کوردستانê li Hesekê hevdîtinek di nava hev de li pêkanî tê de fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî û him jî nûnerên Fransî jî hazir bûn. Li gor agahiyan aliyan behsa bernameya şandeya Kurdî kiriye û dê di demeke din de ev yek were zelalkirin. Her wekî me agahî wergirtine ku şandeyê اوەیەکێ ژی نیقاش dike ku kengî û çawa berê xwe bide Şamê da ku mafên Kurdan got û bêj bike. Piştî rodana gelek bûyeran û imzakirina peymana 29 çileyê çavê her kesê çû ser konferansa yekrêzî û yekhelwestiya Kurdan ku 26 Nîsana 2025 li Qamişloyê hate lidarxistin. بجنا خال همبر شهيدن من قهرمان دتوينه جبرناك Hingî peymaneke hevbeş ji konferansê derket û paşê şandeyeke Kurd ji 10 kesan hat avakirin. Erkawiya sereke ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd bi riya diyalog bi Şamîrê ye. Salek di ser wê gavê re derbas bûn. Doh ji nû ve şande li hevciviyan. Bi amadebûna fermandarê giştiyê Qesedê Mazlûm Abdî û nûnerên Fransî endamên şandeyê li Hesekê ev hevdîtin pêkanî. Lêbelê werxuyaya ku dê guhertinên dawiyê di berçavan re bêne derbas kirin, nexasim ku vê carê peymana bistûnehê çilê li holê û hem jî gotûbêjên li ser nûnerên parlamentoya Sûriyeyê têne kirin. Li gorî agahiyan di civîna yekemîn de hewl hatiye dayîn ku nêrînan nêzîkê hev bikin û li gorî wê bikaribin berê xwe bidin Şamê. Lê ji wê civînê hîna encameke fermî derneketiye û tê payîn ku hevdîtinên bi vê rengî di vê demên dawiyê de dewam bikin. Çavkaniyên taybet ragandin ku di warê heftêgihiştina endamên şandeyê de hin kelem û pirzîrek hene lê hûrgiliyên wan nehatin zanîn. Nexasim ku vê gavê nûnerê piraniya partiyên Kurd di nava wê şandeyê de ne û dibe ku pêvajoyeke şêwirê di nava partiyan bi xwe de çêbibe. Lewra çav li rêya ku di demeke nedûr de êdî xebatên rasterast ên şandeyê dest pê bike û êdî bi rengeke fermî diyalogê di ber mafê Kurdan bide dest pêkirin.